Hîna partiyên opozisyona Tirkiye berbijêrê xweş boî serokkomariyê destnîşan nekirine. Temaşevanên êja lê rapirsî tê nekirin. Gelek sazî û kompaniyên rapirsiyan hene li Tirkiye heftane mehane rapirsiyan pêktînin ka kîjan partî dengê wê gihîştine kîjan astê sedî çendê dengan wê bibe bêguman ne sedî sed em bibêjin encamên rasteqînin yên ku divan rapirsiyan de derdikevin lê fikrekê didine mirov rapirsiya ku herî dawî hatiye kirin li 4 parêzgehên Bakurê Kurdistan li Amed Mêrdîn û li Wanê hatiye kirin li van her sê bajaran HDP partiya yekem AK Partî duyem e li Rihayê jî bajarê çaremîn AK Partî partiya yekem derdikeve niha divir de jî em ê bibînin HDP duyemîn e. Ev encamên Amedê ne rapirsiya kulbajarê Amedê hatine kirin. HDP em dibînin dîsa partiya yekemîn e li Amedê sedî pêncî û neh point heftê dengan biriye divê rapirsiyê de AK Partî bûye partiya duyemîn sedî 18.6 dengan li Amedê dibe AK Partî. CHP partiya sêyemîne berê li Amedê dengên CHP hema bêje tune bûn sedî 4.8 dengan dibe. Partiya Deva partiyeke nû ye cara yekemîn wê tê keve hilbijartinan sedî 3.6 dengan jî divê rapirsiyê de partiya Deva li bajarê Amedê dibe. Dema em berê xwe didin parêzgeha Mêrdînê encam çawan e. Li wir jî em dibînin HDP serê lîsteyê de ye piraniya dengan HDP dibe sedî pêncî û 1.2 AK Partî duyemîn e sedî 25.5 dengan dibe. CHP sedî 6 dengan dibe. Dengê CHP li wir jî zêde bûne. MHP sedî 2.4 dengan li bajarekî weke Mêrdînê zêde ye jî bi rastî dengên partiyeke weke MHP li Mêrdînê sedî 2 dengan bibe zêde ye. Li Rihayê eger em berê xwe bidinê li Rûha AK Partî dîsa di rêza yekemîn de ye niha jî ji xwe di destê AK Partiyê de ye sedî 45.3 ji kesên ku beşdarî vê rapirsiyê bûne wê dengê xwe bidine AK Partiyê. HDP sedî 28.5 dengan li Rûhayê dibe. CHP sedî 5.5 dengan dibe û MHP jî hema bêje gelekî nêzîkî CHP dengan li bajarekî Kurdistanê li Rûhayê dibe ew jî cihê balkêşiyê ye bi rastî. Li parêzgeha Wanê HDP dîsa serê lîstê de ye piraniya dengan dibe sedî pêncî û 3.5 dengên Wanê wê ji bo HDP biçin li gor vê rapirsiyê. AK Partî sedî 26.9 dengan dibe. CHP derdora dîsa sedî 5.1 û MHP jî sedî 2.4 dengan li parêzgeha Wanê wê bi dest xwe ve bîne li gora vê rapirsiya ku li 4 bajarên Bakurê Kurdistanê hatiye kirin. Ji xwe balkêşiya wê jî di wir de ye ku tenê dengên Kurdan li vê derê rapirsî li ser wan hatiye kirin. Ka wê Kurd eger hat û sibe hilbijartinek çêbû dengên xwe bidin kîjan partiyan.